Saziyên civaka sivîl û şêniyên bajarê Qamişlo îro bi daxuyaniyekê salvegera destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê şermezar kirin. Saziyên civaka sivîl û şêniyên bajarê Qamişlo bi nêzîhatina salvegera şeşan a destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê, salvegera duyemîn a êrîşên li dijî Zîndana Sînaa daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de hate gotin ku dagirkirina bajarê Efrînê destpêka girêkirina krîza Sûriyê bû. Her wiha soz hate dayîn ku heta tevahî planên dijmin têk biçin û herêmên dagirkirî rizgar bibin wê berxwedan berdewam bike. Saziyên civaka sivîl û şêniyên bajarê Qamişlo anîn ziman ku bi berxwedana gelê Efrînê dê Efrînê rizgar bibe û dawî li dagirkeriyê were. Navnetewî û hemû dinyayê xuya kirin ku. Îro berxwedanîkî bê hempa dide ji bo bi hêviya vegera ser axa xwe lê ema car din hîro bi nêzîkbûna salvegera dagirkeriya dewleta Tirk li ser xaka Efrînê car dî em dibînin êrişên dijwar li ser xakê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tîne. Ji Dêrîkê de heyanî Efrîn û Şehbayê hîro êrişên rojane hene. Bi vê armancê dixwaze xelkê herêmê koçber bibe û bêhêvî bibe lê ama car dî em dibînin xelkê herêmê bi îsrar in ku li ser axa xwe jiyan bikin û heya dawiyê jî li ber xwe bidin. Şîara me û dirûşma me nê herî xurt berxwedan jiyan e û em ê li ber xwe bidin û heya ji me bê heya rok di jiyana me de bê em ê li ser piya bin û em Efrînê ji bîra nakin û em tu tiştikî xirabî ku dewleta Tirk bi me kiriye em ji bîr nakin û berxwedan jiyan e berxwedan jiyan. Hetanî ku em her çar perçê Kurdistanê azad bikin, em ê berxwed bidin, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, em ê miletê Kurd bi ser kevin. Efrînê.